فريق نيمار، نيمار والكرة اوت. Dema ku jiyan zehmet dibe û pirsgirêk didomin, mirov li delîvên rehet û sakan digere. Hejêkerên werzişê li Rojavayê Kurdistanê Mondiyala Cama Cîhanî ya îsal dibînin derfeteke ku hinekî pirsgirêkên xwe ji bîr bikin û guhertinê bikin di rewşa xwe ya derûnî de. Em tên vê derê ji bo em her tişt ji bîr bikin. Ninse em ji bîr bikin siyaset, ninse siyasê, ninse l-kehreba, ninse l-may. Yanî em her roj em dişixulin em du saet sê saet em bîr bikin her tişt. Û vê derê yanî xweştir e ji mal û cemaî. Şekil cemaî yanî em tên vê derê, vê derê dostê me ye, hevalê me ne. Wilo yanî şekil cemaî ye. Feydayê barke no mileta digihînê hevdu ala sebîl misal em ê bêjin ferîqek weke muntexebek weke Elmanya miro hevalê hevdu carna hevalê me yê ereb hene hevalê me yê mesîhî hene em hevdu re seyrê dikin destê xwe li hevdu dikin gol ketîne em hemî keyfa me tê keze bajara digihînê hevdu çi kurd bê çi ereb bê çi mesîhî bê çi ecnebî bê yanî gelek gelek xweş e barke no xweşbîna wê ino miro digihînê hevdu. Werziş cîhana zarokan e lê zarokên Sûriyê di van dema de bûne wekû yariyekî di nava agir û şerê ku li Sûriyê diqewime. Ev gelekî hiş dibe ku me şecînim ferîqa Elmanya çiko Ozêl Kurd e. Ez dixwazim me dewletekî Kurdî çêbê deqene ferîqekî Kurdî çêbê ez tê de bim deqene ez mezin bim ez tê de bilêzim. Xwedanên seyrangeha jî dema mondiyalê derfetek baş dibînin ji bo pêşketina kar, ku seredaniyên wa zêde dibin û karê wa baştir dibe. Wela ji beriya mondiyalê pişkî şoxên ewil ne welê gelek baş bî. Bez wextê mondiyal vebî û şoxil baş bî û me jî musayera ji bo nê xwe kir û me esarê xwe kêm kirin ji ber milet jî feqîr e û miletê me jî weke gotî werê wensa xwe pê bînê û me şaşa erd ji wan re danî û me weke gotî mehel paqij kir, me xweş kir. Hejêkerê werzişê li Rojavayê Kurdistanê bi coşî temaşeyê yariyên Cama Cîhanî dikin. Di demekî de ku yariyên herî bi xwîn û dijwar li ser şoreşa Sûrî têne kirin. Mondiyal berdewam e, şoreşa Sûrî jî berdewam e. Kî wê bi ser bikeve hê ne diyar e. Lê di dawiyê de tenê alîk bi ser dikeve. Ji Dêrikê, Smaîl Elî, Ark TV.